Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana ev we'za ma di derheqê wan însanê ku roja qiyametê dikevine bin siha erşê Xuda de Roja ku sih nîna ji siha erşê Xuda pê be. Xuda Azze we Celle di Qur'ana pîroz de sûretê Nehl ayeta notî de wiha ferman kiriye, Bismillahirrahmanirrahîm Innallahe ye'muru bil-'edli wel-ihsani we îtâi zîl-qurba Ve yenha anil fahşai vel munkerî vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn Sadakallahul azîm. Xuda Azze ve Celle di vê ayetê de sê emr kirina û sê men'a kirina. Emrê bi sê tişta kiriya û men'a ji sê tişta kiriya. Xuda Azze ve Celle emr kiriya ku mho edaletlî bê. Emir kiriya ku mho îhsanê bikê qenciyê bikê. Edalet her her kesê ku heqê wî çi bê mho heqê wî bidiyê de. Îhsan ew e ku tu ji Xuda re îbadet bikê her wekî tu Xuda dibînê. Tu Xuda nebînê jî Xuda te dibînê bi wê molahezê mho ji Xuda re îbadet bikê. We îtaî zîlqurba û miho qenciyê bi eqrebayê xwe bikê. Û Xuda men'a ji sê tişta jî kiriya. We yenha anil fahşaî, men'a ji tiştê fahîşe kiriye weke zinayê, wel munkerî û nehya ji munkerî bêemriya kiriya, ew bêemrî temamê guneha dikevne bin de. Wel bexî û nehya ji zulmê jî kiriya. Xuda Azze we Celle ye'îzokum we'zê li we dike, le'allekum tezekkerûn da qene win li bîra xwe bênin. Hedîsa Pêxember aleyhî selat we selam di derheqê van însanê ku dikevine bin siha erşê Xwedê de ev hedîs e. Hatiyê rîwayetkin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selat we selam qale gotiya. Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zilla îlla zilluhu. Gotiye heft sinfê însana hena, Xuda wa têxê bin siha erşê xwe da, ew roja ku sih nîna ji siha erşê Xuda pê ba. Yek ji wa sinfa El Îmamul Adil, yetkîliyê edaletlî, însan wextê ku yetkîlî bê, mezin bê û di wê mezinatiya xwe de bi edalet devranmiş bibê, înşeallah roja qiyametê mukafatê wî yê di bin siha erşê Xuda de bê. Qismê diduwa, Weşabun neşe'a fî îbadetî Rabbihî, Ew gêncê gêncatiya xwe derbas kiriya di îbadetê Rabbê xwe de. Yanî ji gêncatî emrê Xuda bi cih anîna, xwe ji heramiya dûr girtiya heta ku ecelê wî hatiye wefat kiriye. Ev însan jî, ev sinfê însana jî yê di bin siha erşê Xuda de bin. Qismê sisiya, Ve reculun qelbuhu muelliqun fil mesacidî. Ew însanê ku dilê wî bi camiya ve ya. Dewamlî heya wî ji camiya heya, fikrê wî ser camiyê ya. Wextê çû camiyê li mêja xwe kir, dibê li hêviya kayê kengî careke dî vegerihê camiyê. Camiya ava dikê, guhdarê camiya ya. Qismê çara, Ve raculanî tehabba fîllahî îctema'a aleyhî ve teferreqa aleyhî. Di însanê ku ji bo Xuda ji hevdu his kirbin, ji bona Xuda li cem hevdu dirûnihin û ji bona Xuda ji hevdu diqetihin. Qismê pênca, Ve raculun talabethu imra'etun zatu mensabin ve cemalin feqale innî exafullah. Ew zilamê ku pîrekeke bi husn û cemal dawa heramiyê lê bike, ew jî bêje ez ji Xuda ditirsihim, dest neavêje heramiyê, ev însan jî roja qiyametê yê di bin siha erşê Xuda de bê. Qismê şeşa, Ve reculun teseddeqa bi sedeqetin. Feexfa heta la ta'lema şîmaluhu ma tunfiqu yemînuhu. Ew însanê ku xêr kiriya, di riya Xwedê de sedeqe daya, wilqasî xwe ji riyayê, ji gosterişê dûr kiriya, heta ku yaliyê wî çepê nizanê ka yaliyê rastê destê çepê, destê çepê nizanê heta ka destê rastê çi daye. Yanî wilqasî bi dizî xwe ji riyayê û ji gosterişê dûr kiriya. Ev însan jî roja qiyametê di bin siha erşê Xuda de bî. Qismê hefta, Ve reculun zekerallahe xaliyen fefadet eynahu. Ew însanê ku bi tenê ma û Xuda anî bîra xwe, ji tirsa Xuda hêstir ji çavê wî hatin, roja qiyametê înşeallah yê di bin siha erşê Xuda de bî. Rebbê alemê me bigerênê ji wan însanê ku roja qiyametê dikevine bin siha erşê Xuda de, Xuda Eze we Cella hijêkirina pêxember û hevalê pêxember bêxê dilê me de, Xuda Eze we Celle miriyê me efû bikê, we axiru da'wana enilhemdulillahî Rabbîl alemîn.